Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kenalê Badînan yên bernamê bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz di xeleka evrûke ya bernamê bi zelalî dê mamostayekê zor hêja mêvanê me bîtin ku dibîtin hîn jî here li dest û û devê me bizanin ka dê babet çi bî çinku em hemî evrûke keftîne di nexweşiyekê de û îşala ev nexweşiye bi xweşî ser me derbas bibît bêyî hîç kêşe bêyî giyan destdan bêyî nexweşiyên mezintir. Ku dê mêvanê me yê evrûkeyê xeleka vî bernameyî mamostayê zor hêja mamosta Macid Seyid Salih cêgirê parêzgarê Dihûkê dê mêvanê me ye. Anehiya Xwedê em dê çend giftûgoyekê keyn ser wê yekê ka Rênmayên parêzgeha Dihûkê çi ne bo xelkî û xelk dê çawa xwe parêzît û çawa ev nexweşiya di nav me de heye û çend berbelave bûye û metirsiya wê çend e? Em dê çawa xelkî têgehînîn ku belê tiştekî hey bi navê korona? Em dê çawa bêjîne xelkê xwe ewa vê gavê hey gelek li wê bihêztir e yan her ew e ya ku berî du heyva te xwe pê parastî? Çimku em vê gavê xelkekî dibînîn navbeyna bawerpêkirin û navbeyna bêbawerî xelk ber xelkî berze bûye yan ber me hemiya berze bûye boçî em bawer nakeyn. Îlla em kevîn heta em bar bikeyn, îlla em hemî nesax bibîn heta em bar bikeyn, îlla ezîzê xwe li dest bideyn heta em hemî bar bikeyn. Axir ev e êşeka cîhanî ye, ne ya kurdî ye, ne ya kurdistanî ye, ne ya erebî ye. Cîhanî ye, hemî xelk evrûke pê dinalîtin. Hejmareka dî ya pisyarên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin. Kerema xwe hing jî heker bîner û guhdarên me bin, dê supasdarê me bîn. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera serçava ev rûke bû bername bi zelalî. Spas kak Bilbil. Dixwazim serkeftinê bi hevkî. Zor zor supas. Mamosta em dê li wê dest pê keyn. Korona navbeyna heyva du an em bêjin ya berî du heyva û ya vê gavê çi cudahî heye? Yanî ferqiyek heye navbeyna wê koronayê em bêjin ew koronayek bû rêja wê hinde bû ya Nesaxiyê wî ya vê gavê ferqiyeka dî heye yanî. Kak Bilbil wala ev pisyar ehmala pitir bû taybetmenda bi Tamam. bû doktora bû saxlemiyê bû wan bes gel hindê jî ez jî dê pisyara te nayim ne dê bersiv. Hindî em tê digehîn yanî wekû îdare wekû hikûmet her heman korona ye. Çunku gele ji xwe dezgehê ragihandinê jî hatiye heku bêjin belavkirin. Ser ezmanê taybetmenda an jî ser ezmanê bispora, ser dîsa ezmanê Wezareta Saxlemiyê ku heman korona ye. Bes renge li destpêkê bi vî rengî nebûye an jî wisa berbelav nebûye. Vê dûmahîkê an jî li van yek du hefteyê dûmahîkê ya berbelavtir e. Renge wê egerê di xwe hebin. Zor baş. Yanî ne ji layê bisporî ve bes egerê dî hebin. Yanî egerê ne Dibêjin her rengekî bîtin. Em ketbîn li Iraqê, li cîranên me, li dewr û berê me ya berbelavtir e. Rengê bajêrî de yanî. Belê ew ev ye tu wextê em dibêjin li vî bajêrî li Dihûkê an li Herêma Kurdistanê wextê cîranên me hemiya an berûva jî me li hebîtin bo cîrana dîsa kar tê kirina hey cîranên me jî dîsa kar tê kirina nerêniya hey ha nûçûn em li Iraqê dijîn. Me komeka serbaza û eskera û fermanbera û têkeliya heye digel bajarê Iraqê. Digel welatê cîran jî rast e hûrnûçûn ya kêm e bes dîsa me vêt nevêtin kêm û zêde ev bêjîn bi zava bazirganî, bi zava dîsa ya hatnûçûnê renge bi rengekî renga kar têkirina xwe hebîn. Ji ber hindê negirtina rêwşûnê pêdivî renge li hindek cihal. Yo bûye egerê hindê ku vê berbelaviyê wisa zêdetir lê bêtin. Her çende her wekî te jî amaje pê kirî ev berbelaviya wê ne qonax qonax qonaxî ne ne qonaxekî ew ne qonax e. Heman qonax e, heman virus e, heman heman êş e bes metirsîtir e. Nûke metirsîtir e ji berî nûke. Zor baş. Mamosta êk min boçî ev pisyare kir? Çinku xelkê me yê bawer naket yanî ne baweriyeka çêbû heke rast e ev pisyareya kesê taybet e bes ne baweriyeka çêbû heker berî nû ke cenabê te li ser şaşê got bo xelkî meselen xelkî no korona hey malê xwe ve bimînin hema ev xelke hemî dima malê xwe ve û me nimûne jî hebû em pitir ji heyvekê meselen mayînin mal ve. Vê gavê wezîrê tê dibişte xelkî di mal ve bin serokê hikûmetê tê dibişte xelkî di mal ve bin xelkê nerazîbûnê diket û yê girdbûne ve yê diket. Merema min hemî ew e boçî ev bêbaweriye çêbûye navbeyna xelkî. Xelk dê çawa bawer ket ku ev her ew korona berê ye çi tiştê dî pê ve hînin, bil'eks wekî cenabê te gotî vê gavê belkû xirabtir e jî li wî wextî. Tu zanî xelk wextê em bêjin xelk ne hemî xelk. Yanî çi Tebîî ev e ne umûm e bes wextê em bêjin belê. Ev e rêjeyî ye. Xelkê hey bawer diket, destpêkê bawer dikir û nûke jî bawer dikir. Xelkê hey jî me îhtirama bo hemîya hey. Me yanî ku bêjin me rêza bo hemîya hey, bo her boçûnekê hey. Bes dîsa yanî tiştê hosa yarî pê nahête kirinê. Ev e saxlemiya mirov ye. Ne siyaset e, ne ticaret e, ne babetek ne hevrikan e ka ya ya heku bêjin ya mabeyna du kesa û du binemala û du hizba û du layena ye. Ev e saxlemiya mirov ye pê ve girêdayî. Em wekû hikûmet çi li ser astê parêzgeha Duhokê çi li ser astê Herêma Kurdistanê em ê karê xwe dikin. Hinde xelkê bawerî pê heye an pê nîne me rêza bû hey. Bes dîsa tu zanî hinde tiştê teyên bawerkirin û nebawerkirin cihê xwe. Bes dîsa tehrîzkirin an jî têkdan an jî ki wesa têgihiştin an têgihandina xelkê ku ev e direw e û bawer nakin û hêceta û behana peyda kin. Rastî ev ê jî vê beyana vê dûmhikê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ya beyana jimara 38 ku berî çend roj derketiye ya rê û şûnê pêdivî bi vana jî hatine dîtin. Rêka ku bêjin dawakarê giştî her kesekê vê têkdanê biketin an vê xelkî vê xelkî tehrîz ket bû nebawerî pê kirin viya bîtin îcraatê pêdivî ji layê dawakarê giştî ve rêka mehkemê îcraat jê bêne wergirtin. Ya dîtirê tu zanî me li destpêkê renge hinde tişt bi sanahîtir bûn. Boçî bo me ya nû bû, rast e serederîkirin wekû hikûmet ya bi zehmet bû, bo xelkê jî bes êşeka bi tirs bû, hemiya zîtir bawer dikir an baştir bawer dikir. Her çende hingî jî bawer nedikir. Dihûkeke li bîra me bîtin me hingê me halet nebûn. Yanî pênc şeş heftiyê Me nebûn xelkî çi digot? Bizabet. Yanî pênc şeş heftiyê ewilî me çi halet nebûn. Xelkê digot meqûl e li hemî ca hebîtin bes dihûkê nebîtin. Rastiyê nabêje. Nûke ya hey. Wekî şirîniyekê lê hatibû me hez dikir me jî heba. Ka ji me çi çend şirîn e. Nûke ya hey eve nûke 97 halet li dihûkê me çêbû. Nûke jî 71 halet yê li keys yê li nexweşxana heta rêportaj li ser têne çêkirin, dîtinê têne kirin, dergeh vekirine hîn jî biçin seredana bikin wekû ragihandin kar. Dîsa yê dibêjin ne wala ev e film e. Em gote te em me rêza hey wekû hikûmet bo her kesekî bo her boçûnekê bes vê ca boçûna xelet jî yanî ne di berjewenda giştî de em dê her karê xwe bikin em her karê xwe dikin em bi cidîn em sorîn bi cidiyet em ê vî karî wekû bêjin îhtîmamê pê didin û girîngiyê pê didin û roj bi rojê Li hemî asta em ê yanî dîvçûna xwe, pêdaçûnê, dîvçûnê bo cêbicêkirina rênimayê saxlemiyê em ê tefîltir lê dikeyn. Bi rêka qaymiqama, bi rêka lijnê cûracûrê ku dîvçûna li ser cêbicêkirina rênimayê saxlemiyê dikin. Zor baş e. Ez dê her bi wê ve bim ku min vêtin xelek bawer ket, êca em dê sehkeyne hindek xeletiya ka layê hikûmetê û hindek xeletiya jî layê hawlatiya be. Me gote xelkî em bi ser koronayê serkeftîn. Me talqe havêtin, me xelk birîndar kir. Di nefsî şevê de hind xelk birîndar nebû bi koronayê hindî talqêt me birîndar bûn eve hemî bû kêm fikriya me yan nezanîna civakî vedigerî. Ê me gote xelkî wekû hikûmet em serkeftîn. Êdî me çi gileyê li xelkî nîne ku xelk xwe neparêzê. Rast e cenabê te dê bêjte min manê me got em serkeftîn bes me gote xelkî heman dem de xwe parêzin jî. Bes xelk dê zivrî te ve çi dibêjte madem em serkeftin xilas. Hema ez dê xwe li çi parêzim? Nîne dê xwe li çi parêzim? Ev e çend bû eger ku heger korona di mala jî vebî, di zawiyeka besît jî vebîtin, korona tef'îl bibît pitir ahu lê bête heya hevrûke lê hatî. Kak Bilbil rojekê ji roja hîç berpirsekî li sinûrê parêzgeha Dihûkê ser ezmanê wî kesê ji hewe gulê nebûye an çi daxuyanî nehatîne danê ku gotibît em ser koronayê bi ser ketîn. Aheng nehatine gêran. Ne te bêjim ne ser astê nahya, ne ê qeza, ne ê parêzgehê, ne ser astê jûra operasyona parêzgeha Dûkê, ne parêzgar, ne cêgirêt wî, êkî ji me rojekê ji rojan negotiye li ser koronayê em ser ketîn. Aheng bo çi têne gêran? Aheng, do bo te bêjim, aheng jî nehat veguherandin. Bo çi? Yani aheng, ew aheng nebû. Ev e yanî te dît her wekî ber min ke jî min got, min amaje pê kir. Çend heftiyê ewilî berkeftî an jî tûjbê koronayê li sînorê parêzgeha Dûkê gelek kêm bûn. Yanî jimara wan wekî jimara tiblê her du destên min bû an kêmtir an zêdetir. Û man erk û mandîbûneka zêde yanî hem layenêt emnî, polîs, asayîş, hêzêt pêşmerge û xelk jî. Xelk jî. Xelk jî. Û dîsa Rêveberiya Giştî ya Saxlemiyê, tîmê wan, xelkê bi giştî, rêveberê yê hekû bêjin yê îdarî yê hikûmetê li Herêma Kurdistanê nexwestine li parêzgeha Duhokê hemahengî û hevkariya hemiya ev e bûbû sebebê hindê ku rewş gelek ya baş bû ya kontrolkirî bû. Layenekî çend dibêjin rêveberiyeke gotî eger em yanî tiştekî wisa bikin xelk. Çi biketin pîrozbahiyê an jî destxweşiyê li hêzên emnî û van layana biket evên min Axir ew amaje pê. rêveberiyê ser hikûmetê hisêb in Evên mamosta. min amaje pê kirî. Ev ez do bi te bêjim negot aheng ma yên nûke jî dibêjim ne serkeftin ne aheng kesê ji me heke li bîra te bîtin niza heve dîtiye an an ne rojekê jî du roja jî berî hingê me li dezgehê ragihandinê û birêz parêzgerê Dihokê jî me gotî çi aheng lazim e nehêne gêran û çi aheng nahêne gêran. Û em ne serkeftî ne ser ser kurûnê. Xelkî şemal ka helke xelk qadîfa tavêjî. Manê no yanî rêz min bo xelkî hey. Me dubare dibê me rêz bû wekû bêjin hest û sozê parêzgeha Dihokê xelkê parêzgeha Dihokê digel hêzên emnî digel wan layenê wekû bêjin xwe westandî. Hindek xelkê hey ihmala hindek cara zirûfê wisa bi xwe delîve zayêtin ku têkdanê biketin. Ez dê vê bêjim. Hindeka jî ihmala neş dê bêjin merem jê ne têkdan bûye. Beş desta derkeftin. Bes dê dubare tekîd keme me. Rojekê ji roja me negotiye em ê serkeftîn, em nev serketî ne. Ser astê cîhanê hêjta kesê ew cure nedaye xwe. Reîsê Emrîka hêjta ew cure nedaye xwe. Reîsê Sînê hêjta ew cure nedaye xwe. Kesekî hêjta cure nedaye xwe bêjît em ê ser koronayê bi ser ketîn. Serkeftin hingê ye wextê tu çareseriyê bibînî, wextê tu îlacê bibînî. Ev îlace hêjta li ser astê cîhanê hemî ye nehatiye dîtin. Ser parêzgeha Dihokê ve hate hesêbkirin mamosta bi serkeftin. Tu zanî hîn wekû ragihandinkar çawa hesêb kene ew tiştekî dî ye. An xelk çawa hesêb kete bes em em dê bê axiftinê wê wî tiştî bêjin ew ê em pê mesûl. Ez dubare dikem eve me rojekê ji roja eve negotiye. Rojekê jî me negotiye dê ahenga gerîn. Rojekê jî em berev hindê neçûne ku ahenga bigêrîn. Çunku têra hindê em zanîn hêjta ev korona gelekî dirêj e. Rêka vî geleka dirêj e heta bigihîne dûmayîkê rojekê roja ku em xwe serkeftî bizanîn û ahenga bigêrîn. Madem rêka wî ya dirêj e mamosta, me li Dihokê çi berhevî heye ku heger hat û Xwedê neket sibahî halet zêde bin. Çunku ji nişkekî ve, nişkekî ve Gotî Silêmaniyê 101 halet tomar kirin ew şeva ku kerentîne ragihandî. Yanî bît kesê ew teweqe nekirbît. Kesê ew teweqe nekirbît Dihokê ji nişkekî ve dê 50 60 hêne ragihandin. Me gelek got bîte xwe du ne sê ne an ti bilê destekê ne aniyê herdukan e naborît. Yanî 50 60 û heta dîmayê. Wekû Dihok, wekû îdara parêzgeha Dihokê çend berhevî hene boyekê heker hat û xwedê neket. Nesax zêdetir lê hatin em çareserî bikin. Ji nahiya cihî ve Tîmên huşdarî ve edewatê pêdiviyê çêkirina em bijîn henasê û heta dîmayê me çend berhevî hene mamoste? Ev xwe kêmasiyet heyn kak Bilbil. Yanî ehmala ne li tenê li Dihokê li ser astê Herêma Kurdistanê hemiyê wekû pêdivî yanî me heke em xwe berawird bikin gel welatekê dibêjin yê pêşkeftî an yê cîranê xwe me ew îmkaniyat û ew berhevî nîn. Bes têra halê xwe me jî haziriyet kirîn. Hem li ser astê Herêma Kurdistanê hem jî ser astê parêzgeha Dihokê. Berhevî çi ne? Yanî me dibêjîn her destpêkê xestek destnîşan kir ya 50 textî hemî heku bêjin ew pêdiviyatiyê tê ve hate berekirin. Dûv re xesteka dî hate avakirin bes bû guman lê kiriya dîsa hemî pêdiviyatiyê tê ve. Evro berî ez bême dîsa di vê stûdyoyê ve li gel te dîsa xesteka dî hate vekirin ewa sed textî ewa dîsa xêrxwazekî ava kirî li Domîz. Ewro ki ew jî kete di xizmeta ya nexweşa de. Eve hemî ew berhevî ne êtin ku ku heku bêjin û kel ber destê me. Eger bo qonaxa dibêjin bî an jî plana bî cihê dî jî kî heyn. Me xestê di derveyî bajarê Dihokê jî heyn. Li qeza Akirê yan li senterê Akirê li Zaxo li cihê dî me xestê di hikûmiyê heyn. Em hêvîdarî negehîte wê rewşê. Bes dîsa wekû plana bî me ew jî ku hey. Ez nabêjime te ev xestê me fûl in an jî hemî îmkaniyetê lê. Bes min got têra halê xwe me haziriya bo hindê kirîn. Em bêhne ser wez'ê yê kerentîn kiriya yanî me hemala ez çim bêjime te sêka xelkê ku hatiye kerantînkirin li Herêma Kurdistanê me li Dihokê kerentîn kirîn. Têra hindê teqrîben nêzîkî 17 heta 20 hezar 18 heta 19 20 hezar kesa jî testê bihatîne kirin sînorê parêzgeha Dihokê. Ev hemî wê çendê radigihînin ku berhevî berdewam in yanî dûvçûn ya berdewam e. Reng e li vê rê wê hende cara dibêjin kêmasiyet heyn. Bes bo vî babetî em hemî ku bêjin hevkar û harîkar û piştevanî gel rêveberiya giştî ya saxlemîya Dihokê her kêmasiyeka hebîtin têra halê xwe an bes bi halê xwe ku dibêjin em bişên çareser bikeyn û ji bo hindê ku eger haletek çêbû em bişên kontrol ser bikin. Zor baş. Mamosta xelkek wisa hizir diketin ku eve wekû persîvekî adî dê hêt û dê çîtin. Cenabê te dibêjîtin rê geleka dirêj e. Cîhan belkû dibêjîtin heta du salê dî yan belkû pitir biçî. Çinkû xelkî nimûneyê teyn. Hinde tişt wisayê derketîn wextê serokê filan welatî gotî dê ev e hinde ev şere dê hinde dirêj bît wisayê lê hatî. Wextê yekê gotî dê korona hinde dirêj bît wisa lê hatî. Herêma Kurdistanê jî di wî nexşeyê de ye ku dibî du salê di yan heta serê salê jî ew derzîke ka bête dîtin yan ne. Herêma Kurdistanê jî di wî astî de ye yan ferqiyek heye bi wê rêja ku xelkê me bît pitir xwe parêzîtin, xelkê me kêmtir e, hind hatina xelkê biyanî bo vêrê wekî welatê ewê dî nîne. Eve vayrûs e. Hîç cewaziyek ya vî vayrûsî li ya vêrê û Sînê û Emrîka û Berazîl û Keneda û Ewropa û li cîhanê hemiyê nîne. Û sinûra jî naniyasît. Me hemiya jî dît li Sînê peyda bû di xîlalê demekê kurt de gehişte Heyvek bû, kêmtir bû, zêdetir bû. Gehişte vê vê deverê û gehişte Ewropa û gehişte Emrîka û gehişte seranserê cîhanê. Anku ev Vayrûse her wekî Wextekê diyarkirî nîne. Wextekê diyarkirî nîne, demekê diyarkirî. Gelek xelkê heye dibêjin wellahî pa hindî xelk bi vayrûsê mirî, hind bi êşa dilî jî dimirin. Hinde bi hadîsê seyara nemiriye. Hadîsê trombêla jî dimirin. Rast e. Ê kes dê çî seyara hejûtin, Xwedê nexwastî dê tûşî rûdana trombêlê bît û dê mirîte. Bes ev e eyal tûş dibît, komelgeh tûş dibît, xelk tûş dibît. Debarê jiyanê rawistiyan Seyda yanî jiyan rawista. Ev vayrûs he ev e ne wela wekî êşa êkî ye êşa dilîya hey ji netîcê ku kolesterolê hey û bo rêt xwîna wî teng bûn û dê Xwe neparestiya li filanî û bêvanî. Belê dê celteka dilî lê dedin anî Xwedê neketiya demaxî dê mirîtin. Ev e eyalê wî nagirît ev êş e. Cîranê wî nagirîtin. Hevkarê wî nagirîtin. Kesekî dî nagirîtin evê nesaxiyê. Weyan ne. Bes ev vayrûse ne. Vayê wa digirî. Eyalê Ezîzê te digirî. Ezîzê te digirî hemî ke. Ya duwê ez bo çi dibêjim rêka me ya hêşta ya dirêj e. Tu dê çiçe nefeqekê, dê çiçe tonêlekê, dê çiçe rêkekê. Hindî tu dûmohîkê nebînî mena te rêk gelek û Rast. Çi gava te ronahiyek dîl dûmohîkê mena te emelê hey tu yê nêzîk bî. Em dê bê ez bêjim hêşta em ê di nefeqê de hêşta dûmohîkê ya diyarî ne. Bo çi? Çiku heta nûke ji ser astê cîhanê hemiyê pêvet mehtil in, pêvet miftela ne. Nizanin dê çawa sere dê çawa çareseriyê bo bînin. Ev e em yê li Kurdistanê. Hesê bike pal ser astê cîhanê cihekî wekî ev welatê pêşkeftî Sînê an Emrîka ewan hêşta yê lê digerin ku çareseriyê bo bînin. Lewa ez dibêjim yanî rêka me hêşta geleka dûr e, geleka dirêj e. Hêvîdar in ya kurd bî. Yanî em temennayê kein ev rêke kurd bibîtin. Çiku xelkê twastî ser hisêba jiyana xelkê ye, ser xelkê wez'ê jiyana hawelatiyan her wekî me dîtî ya roj bi rojê kartêkirina nerêniya li ser. Ji bilî ku dezgehê îdariyê hikûmetê vê ca li vê hikûmetê an li cihekê dî li Hewlêrê an li Dihukê an Silêmanî an her cihekê dî. An jî ser astê cîhanî. Hemî pêvet mehtilin û miftelan e û yê pêvet westin. Hemî hez dikin rojekê roja ev nesaxiye an jî ki peydakirina çareseriyê bo vê nesaxiyê peyda bibîtin. Çiku rastiyê cîhan hemî xelkê cîhanê xirê xistiye di rewşeka ya nelebar û ya nexweş de. Ji ber hindê temennayê dikin, daxwazê dikin rojekê ji roja rojekê zûtir çareserî bo vê nexweşiyê bihête dîtin. Bo xelkê cîhanê û giştî û nexasme bo xelkê Herêma Kurdistanê. Mamosta cenabê te behsê rolê xêrxwazekî kir ku xesteyek li domîz yan cihekî li domîz dana ku çend text tê vene bo nivandina xelkî û çareserkirina wî xelkî. Hîn weko hikûmet dibêjine zengîna, bêjine dewlemenda ku harîkar bin, milê xwe hîn jî bidene ber çimku welatiyê me hemiya û evî welatiyê we kirî ku evrûke tu zengîn bî, evî xelkiyê we kirî ku tu zengîn bî, Tu jî harîkar be di rojê tosayê di ber teng de û xelk Dihokê jî bi giştî bibûre çendê harîkar e wekû madî yanî ku harîkariya hikûmetê bike. Ez bû tarîx di şehede yekê de yanî xelkê parêzgeha Dihokê sermayedar û xêrxwazê wan bê teqsîr bûne di vê fetrê de. Êk, yanî nûke jî me 16 17 cihê heyîn yê di kerentîkirina ya xelkê. 95 sedê şon ciha Ev xelkê ku otêl û motêl û Cihê siyahî. Komelgehê siyahî tê xistîne di bin îxtiyara me de wekû kargeriya parêzgeha Dihukê bo kerentîkirina wan hawelatiyan. Ev e xwe bi xwe yanî ev e bo heyva sêyê dê çitin. Heyva sê bigire çar, pênc, şeş yanî teqrîben em ê berev heyva çarê çîn xelkê berdewam e. Berî sê roja jî kesekê xêrxwaz têlefona min kir got ma ca tu yên mihtacî Cihekî nehişta bo Kerîm gotî bi xwedê filan kes erê wela bo vê mewce û vê dûmahîkê gelek em ê yanî ku bêjin fişara ser me. Got min du otêlê teyne ew îxtiyara hewa de kat û hûn çi lê dikin wele bikin. Ew rexek. Rexê dîtirê yanî şilayê dî ve ev camêre henê dîsa gotî ez ê berhev im bo avakirina xesteyekê yê sed textî. Vêca ne sandewîç penal an jî xesteyeka seferî, xesteyeka binecih. Xesteyeke wisa ku bimînî bo kertê saxlemiyê. Kertê saxlemiyê bimînîtin. Xesteyeke 100 textî ba wê kêmtir 45 roja da. Wekî ez ê xele nemim heyvekê de temam kir. Yani li êkî 5 ev xesteya êkî 6 ez bêjim ya wala kêm an zêde muhim xîlalê heyvekê de temam kirî ez renge tarîx diristî li bîra min nebin. Ev rû berî bihêm yani van roja de hate tecîz kirin dîsa şilayê hikûmetê ve şilayê kargeriyê parêzgeha Duhokê û saxlamiyê parêzgeha Duhokê ve hate tecîz kirin wan tiştê ku pêdivî eleqel yani textên ka çi tiştê û hêdî hêdî dihête kamil kirin. Yani nexweşxaneka 100 textî ku kesek ser hesêba xwe weke lazim e cihê destxweşî Ekîd. Du ya siyê gelek xelkê yê yê ku bêjin pê çêbû dîsa pare harîkariya feqîr û hejar û kêm derameta ke dîsa bi rêka kargeriya parêzgeha Duhokê û dîsa ew xelkê ku hatiye destnîşan kirin şilayê qaymeqam û dîsa qeza û nahiya û kargeriya parêzgeha Duhokê pare seran dabeş kirin. Yani rastî dubare dikeve ve xelkê parêzgeha Duhokê ta radeyeka baş teqsîrî nekiriye û tevkar û tarîkar bûne gel me. Parêzgeha Duhokê wekû sinûrê coğrafiyê parêzgeha Duhokê gelek rêkên dî hene ku xelk li vê parêzgehê bi derkevîtin çîte meselen welatê ji derve nimûne em hudûdîn digel Tirkiye em hudûdîn digel Sûriyeyê bo yekê em jiyana vî xelkî ya parêztî bît ev hudûde çawa hatine rêkê xistin mamosta hewe çawa rêkarê saxlemiyê danane bo yekê ku xelkekê parêzî bît çimkû welatê Îranê ye rêjeyeka geleka mezina xelkî tûj bû bît heger evay elamê gotî wekî ku cadet bijît bîtin kêmtiriş nîvê bît. Tirkiye her wasa yani ev welate her duk ew in yê ku ev êşa zorit naxwe de heyî. Dê çawa vî xelkî parêzin ku ew kesê li wêrê têtin yan ew kel û pelê li wêrê têtin dirist e bi saxlemî bigehîte nava xelkî de. Belê li çûnê me çi mişkîle nîn çi ku wan jî dergehê xwe daye xistin. Hem hem Îranê hem Tirkiye ez bêjim berî me wan daye xistin. Yani nahelin çi kesek biçite welatê wan. Li hatinê jî ki tu zanî ew derwazê nêvdewletî li ser astê Herêma Kurdistanê kêm kirin. Yani li gel Tirkiye û gel Îranê. Bo nimûne ez behsê sinûrê parêzgeha Duhokê bikim, me du dergehê nêvdewletî hebûn Serzêrî İbrahim Xelîl. Serzêrî hatiye girtinê yani ev e bo çar heyva sê çar heyva ye. İbrahim Xelîl. Tinê İbrahim Xelîl. İbrahim Xelîl jî hat nûçûn hatin tinê hekû bêjin desthilata wezîrê navxwe ku ew rêkê bide tê xelk tu zanî gelek xelkê me li wê asê bû, qutabî bûn, nesax bûn, xelkê dî bû ku berê hingê çû bazirgan bûn. Bazirgan bûn. Ew qonax qonax hemî hate hekû bêjin razîbûna wezareta navxwe. Her dergehî de rê û şûnê pêdivî têne wergirtin. Hem yê saxlemiyê hem jî yê îdarî ku çi pêdiviye. Yani ew ê pêdivî tam çi pê nebêtin ew ê ji Tirkiye hatî an ji Ewropa Tirkiye re hatî pêdivî bû bihête kerentîkirin çi pê nebêtî hatiye kerentîkirin. Ser wextekî wisa bû ya bêtin herêk tişte herêk kîrê daxil bîtin li wê rê bihête kerentîkirin. Nûke wisa ye tê bêjin êkê xelkê Hewlêrê Silêmaniyê di Birahîm Xelîl re bihêtin ew çine dîsa bajêrê xwe têne kerentîkirin. Tîmê me yê saxlemiyê hêzên me yê emnî û îdarî wan kesan ben teslîmî wî cihî dikin wî layanî dikin ew ê pê berpirs yê Hewlêrê çite Hewlêrê yê Silêmaniyê çite Silêmaniyê. Çi pê nevêtin yani ev jî karekî sanahê nîne karekî zehmet e çiku nûke jî hem rêka Firokexana Nêvdewletî Hewlêr hem jî rêka dîsa Birahîm Xelîl re heftî nîne yek du karwan nehên. Tu vana hem ya rêk bêxî û dîsa gihîniye binecihê û bi saxlemî û yani karekê yê yê sanahê nîne. Bes diyalin dijî em erkê xwe dizanîn. Qutabiyekî ku asê bû caretê ku bazirgan e diviya bît em rêkê bideyne bihêtin. Wextê tê jî diviya bît em wan rê û rêkarê pêdiviyê ku dîf rênûmayê saxlemî lazim e em li ser cêbecê bikin. Spas yani hemî kes tarîkar in. Ta nûke kesek jî nebûye ku van rênimaya birevîtin an jî nehête ber an jî cêbecê neketin. Yani ev gelek xelkê heye dibêjtin bes ez bihême ve ez ê hazir im bihême kerentîkirin an her her rênima an her rêkarekê pêdivî bitin ez ez ê hazir im ser xwe cêbecê. Zor baş. Mamosta babetek tête em bêjin gelek cara dubare kirin nava sosyal medyayê de ku ew kesên vê dîmayê tûşî vê nexweşiyê bûn kesek bûye li Bexda vegeriya Herêma Kurdistanê ew kese îca ka çi eger çi şikil bûye daxilî Herêma Kurdistanê bûye û bê kerentîne kirin û ew çûye di nava vê nan xwarinê de yan vê şehiyana biçîk de. Ku xelk gelek tûj bît. Min divêtin ji cenabê te bizanim. Erê çend rast e? Êk mirov tenê bûye ziviriye ve û bê kerentîne û çûye nav xelkî çinku heke êk bît em dişên êkê çareser kin bes heke bûne 50 xelkek mecbûr e wê gavê tirseka dî bikevîte dilî mecbûr e wê gavê hizireka dî biket hikûmet divêt wê gavê hindek rêwşwênî dî bikete ber merem ew e kesek bûye û heke ev kese tenê ew bîtin û ev ev tişte li dîv dihatî sizayê wa dibîte çi yasayek ser tête cêbecîkirin. Belê. Ev xwe kak Bilbil em zanîn yanî Iraq bajarê Iraqê nexwestina Bexda her wekî jê dibêjin gelek tûjbû an jî helgirê di vayrosa koronayê de. Rast. Me têkeliya digel Bexda heye. Heke me digel dibêjin Necef û Kerbela û Besra û gelek bajarê dî nebîtin. Rêka me Bexda ye. Dinyayeka xelkê me Rastî min bi xwe teweqe nedikir hinde xelk Kurdistanê li Bexda kar diketin. Wê ca bi her navekê bîtin. Yê fermanber bîtin, yê serbaz bîtin, yê eskerî bîtin her de. Rast şirayek dijî ve eve dirêj bû. Tu neşê bêje eskerekî nehête îcazê. Heyvekê xwe girt, du heyva xwe girt, sê heyva xwe girt. Di her zivirê. Dihête. Yani berî dibêjin 15 roja kêmtir zêdetir Ev pasawanê tê di Perlemanê Iraqê wextê zivirîne ve çend halet nav de peyda. Dîsa ev te amaje pê kirî heta nûke saxlemiya parêzgeha Duhokê pê ve ya mehtile nizanîtin kanê jêder kîrê ye. Yanî jêderê jêderê vî kesî ev ê tûj bûy kîrê ye. Ji Bexda hatiye, nav xwe bûye, cihekê dî hatiye, hêşta kes nizanîte. Diayet, propaganda tiştekî ye. Rojane me kontakta digel ewî digel saxlemiya parêzgeha Duhokê heye. Yanî xwezî zanîbû ji kîrê hat. Ku Bexda ba, ji Ew gelek baştir e tu bizanî. Gelek zanahîtir bû, gelek xweştir bû. Çimkî eger vêga bijin em nizanîn wêga vê xelk hemî dikevî der nava vî kirî heke xeletî bîtin. Evê mecmûê mirovê têkin. Du sê careka mêvandariyê çêkirî. Evê mêvandariyê ya we kirî eke êk kes jî di nav wan de ka kî bûye eve bûye ne şert e yanî ne şert e ewî li hindekê dî werkiribî. Hemala wî ji hindekê dî wergirtibî. Kêmasî eve bûye lewa em dubare çend bare dikêne ve dibêjin xweş mêvanî û mêvandarî û seredan û van tiştan biparêzin da eger eger evî eve kiriba an jî vê mecmûê eve kiriba da berkeftî da sadê 10 ji vana bin. Da 10 kes bin, da 5 kes bin. Kêmtir zêdetir. An da mala wî bi tenê bî. Belê da mala wî bi tenê bîtin. Wanê haletê di berî hingê çêbûn, aîle bi tenê Tenê bû. Kesek Çar kesin, heftin, pêncin. Bes xeletiya vî kirî, xeletiya vana kirî, nabêjim ya vî kirî, eve bûye. Xwezî nûke jî me zanîbû ku evî ji kê wergirtiye. An dibêjin saxlemiyê zanîbû evî ji kê wergirtiye. Da gelek bû. Evana sed û tiştek kes bûn ê ku duya mêvan kirî. Ji netîcê vana 500 kes 500 kes hatine kerentîkirin. Tu zanî berkeftê di vana heta tu peyda dikey çend zehmet e kak Bilbil. Yanî were saxlemî, tîmê saxlemî, were hêzêt emnî berkeftê di vana peyda bike. Spas ku evî kesî rastî got. Yanî rastî got, gotî min têkeliya digel sed û hinde kesa kir. Ê bes were eva sada têkelî digel çend Heke ewî têkelî gel sada kirî. Belê belê xîlalê çend roja de. Gelek bi zehmet tu bişê kontrol bikey. Gelek bi zehmet tu bişê hemiya destnîşan bikey. Yanî 500 500 heta 550 kesa em mecbûr bûn tîmê saxlemiyê li hêzêt emnî mecbûr bûn destnîşan bikin ku bînin kerentîn bikeyin. Yanî xwezî wisa bo me zanî bo ew tu dibêjî ku ev wela ji Bexda çêbûye. Da kontrol ya bi sanayîtir bî, bo me jî da bi sanayîtir bîtin. Bes cihê daxê ye heta nû ke em nizanîn. Ji ber hindê em tekîdê dikeyne ve ku divê wî di xelk xwe biparêzî têkeliyê neketin. Wextê em bêjin têkeliyê neke eve ye. Wextê kesek tûj bîtin bes dê kesê di dewrûberê xwe bi tenê tûj ketin. Bes heke mêvandarî û seredan û tazî û dewata. Maalesef yanî cihê daxê ye ku hindek xelk nabêjim hemî hindek xelk fetreyekê yanî sifkatî werdigirt. Yanî hemala te jî amaje pê kir ta radeyekê bi werî pê nebû. Nûke şûnî bo xelkê ya diyar bîtin ku gewahiyê heye manê ev di van roja de 70 kes tûj bû. Manê ev ji qestî nîne. Me berî ez bihêm jî dîsa min dîv çûn kir ta radeyeke baş xelk nûkeyê pêgîre bi rênimayê saxlemiyê. Li bazarê, li cihê karê, li cihê kasibiya xwe yê rênima xudanşûl. Yani playekê ve xudanşûl. Ena me te hemî kes. Bes dikandar e, kesek e, xudanê met'emê ye, xudanê ev. Layê kêm ve bo vê qonaxê em ê dibînin ev ê pêgîriyê dikin. Hêvîdarê ev ê seredanê tu wan ciha jî dikin. Mamosta em dê bibûre demê min gelek kêm wê ez lewma dê vê pisyara dîmohekê li cenabê te kem. Xelk û kerentînekirina jor ve dê dubare bîte ve wek ku tu dibînî dê dubare bîte ve dê xelk mecbûr keyn. Îlla dê çine jor ve hinde saeta, hinde roja an Wekî berî nû 10 roj û 15 roj rêz dikin. Tu dibînî tiştekî wisa çêbît yan me bedîl heye ku heke xelk xwe parest nexêr naşine ev jor be. Tu zanî êkê heke xelk xwe biparêzît îşala bi nagihîne wî astî be. Du, eger çêbû jî ez hûr digel hindê nînim ku em xelkê hemiyê kerentîn bikin. Bo nimûne eger dê bêjîn gerekekê ji gerekê dihûkê çêbû em ê gerekê bi tinê. Wekî eva zirka. Wekî eva dibêje eva wekî qedişê. Mesela qedişê berî du heyveka çêbû qedişê bi tenê ma tu çi mecbûrî hemî Amêdiyê devera Amêdiyê bike kerentîn bike. Ew komelgeh bi tenê kerentîn kir. Eva ya dirist rengê ya diristtir bîtin. Û ez bawer im ta radekê renge ev teweccuhe hebîtin. Yanî pêdivî nebîtin sera komelgehekê, sera gundekî, sera qezayekê, sera nahiyekê Tu hemî parêzgeha Dihukê tu kerentîn bikey an hemî herêma Kurdistanê kerentîn bikey. An dibêjî Xwedê nexwestîn û kel Helepçe halet gele peyda bin were Dihukê jî wela hemîye ku bêjin men'a tecewul û hezirê deyne ser. Ev ya şive ne geleka ne geleka saxlem e. Çiku li ev vî babetî lazim e nekeyne babetekê siyasî. Ev babetekê yê saxlemiyê serf e. Hemiye ve ne hev rikanê ye. Her cihekê, her gundekê, li komelgehek an jî li bajêrekê an jî li parêzgeheka. Ew çêtir rewşa xwe dizanîtin. Eger pêdivî dît desthilata heye, desthilata ya ku dijînê xwe maliyê heye ya mehelliyê heye, bila ew biryarê bide ka çi pêdivî ye bihê kirin. Zor baş. Mamosta demê min hind e. Zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me heqîqet. Û min ji bîr kir ez destpêkê jî pîroz bo hêl te kem. Keyfa min hat wextê min cenabê te li vî postî de dîtî. Înşallah berev cihên bilindtir û karên baştir. Xelkî Dihukê çaverê cenabê te karên wisa yên baş. Spas bo te. Em hemî xizmetkarîn û hêvîdar in biçin xizmeta Gel û welatê xwe bikin. Bê ferq û cuda. Înşallah her hebî. Zor zor spas bîner û guhdarên berêz ku hûn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava heta xelekên dî em hevdu dibînîn. Zor spas.